Dîsa Kurd dibêjin beza hespê namûsa siwar e yan beza hespê namûsa siwaran e. Belê. Teban ev jî kevn e. Berê fêris digot fêris giş bi hespa bûn. Êg biçûa xezwê, êg karek bikira, êg sîbaqek bikira heta li gunda jî bi hevdûr dilîstin nîskek wan hebû bi hespa bû. Êg hespa wî pêr xayîn biketa ne baş ba ew li erdê dixist. Digot hespa wî ew bênamûs kir, hespa wî ew rezîl kir heşê hazira. Xwe nas kir çawa? Lîdalika ve tê gotin di ez ê çilo ji te re bişerhim di heyata me îctîmaî de irtîkaza te ser çi be, îtîmada te li ser çi be, di ewaya bi te re xayîn bikeve wê te li erdê xîne. Yanan ka îtîmada te feradan em ê bêjin pîrek, jin di heyata me de tiştekî muhim e. Ge ew bi te re ne dirust be wê te bixîne, wê te kêm bike. Zarokê te, ge ne bi te re be irtîkaza te li ser wan e. Ge ne bi te re bin wê te bixîne. Hevalê te, ge ne bi te re be wê te bixîne. Îca meqsûd pê tiştê cêg nuqtet irtîkaza te li ser, îtîmada te li ser, te xwe gişt spartiyê ge ew bi te re kêm bikeve, ge bi te re xayîn bikeve, muheqeq wê te bixîne. Ev di vî mecalî dê tê gotin ez bi belkî.